2013 دما بانگشا هەڵبژاردنە نشیوان بارزانی سەرۆکی حکومەتی بوو بەرێ بنیاتێ بوو نەخۆشخانە سەد تەختیل li Hêtîtê Sêv nahiya Şêladizê ve dana bû. Ev nexweşxane faydê du nahiya bû. Dêrelûkê û Şêladizê. Nüfusa Şêladizê û Dêrelûkê 100,000 tê perînitin. Lê ev rûkê hikûmet xelkê xwe bi rawa nabîne nexweşxaneyekê jî bi ava ketin mixabinî ve qeza amêdiyê giştî ya îhmalkirî hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev qeza jî ya zengîn e bi cihên geştyarî axawe bû kuştokarî axeka zêrîn e û herwesan işlayê perwerdê ve jî ya piştgویê xistiye. Bo nimûne em pêdivî gelek qutabxaneyn ya pêdivî gelek cihên dîtirînên wekî qutabxaneyê seretayî û navîncî û amadeyî. Herwesa eger em bihên sehkirina Şêladizê bixwe, Şêladizê ya kiriye zindaneka vekirî bû xelkê Şêladizê. Em eger bihaneyek bigîrin bêjin qeyranên darayî ne bibûçî bû projeyên wan qeyranê darayîn ya bûçî bû xestexane mifayekê giştî ye bû xelkekê xirekê yanî ev rû ta 100,000 hebin tu neşe nexweşxaneyekê bû avakey mixabin e ev 7 sala tu neşe xestexaneyekê avakey tu dê şê çi bû vî milletîkê. Partên desaladar jî vêyekê dema bîte hilbijartin çend sûzan çend wedan bi xelkî didetin bû hûndê ku ji xelkê re bêjîtin ez nûnerê we me û ez çiyên bu şûle bikem û xizmeta we bikem ji bo hûndê jî çend sûza bi xelkî didetin. Yani nuke devera amêdiyê û wê menteqeyê Şêladizê û Dêrelûk bi giştî demayek nexweş kevîtin pêwîst e seredana dihûkê bike çunkî xestexanet asta pêwîst ve neşên hez û xastekên civakî pê tê biketin. Netune xestexane tune yanî ku em bêjin xizmetguzariyekê me belkû rêkevban belkû av belkû hemû astên janê de xizmetguzarî nîne desalat neşîtin bibîte bersivek bû çareseriya tevaya pirsgirêkên civaka Kurd û devera amêdiyê bi giştî xwe tê dade jan kirin. Li gorî min jî ev bû du xwe vedgerîte ve hikûmeta Herêma Kurdistanê sala 1992 de hatiye damezrandin li ser du xalê ku herî civak pê tê da xwawin dadketin hatiye damezrandin. Xalekê Parlamentiyê Kurdistanê her damezrandina wê li ser bingê zihniyeta fewdazmê hatiye damezrandin. Xala duwê jî li ser sîstema kapîtalîstê hatiye damezrandin. Ji bo wê jî ev her du zihniyet û sîsteme neşên bibine bersiver ji bo çareseriya tevayî pirsgirêkên civaka başûr û roj bû rojê yani hez û xastekên civak zêdetir lê têt û di heman demê de jî civak dixwazit xizmetguzarî bû hebin bû ku çareseriya wê jî pêwîst e sîstemek xwedîfikir û felsefe li ser bingeheka pêk ve jiyana civakî hemû ol û netewa û aydiyên cuda bi xwe de bigî bû çareseriya wan pirsgirêkan.